Xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje Çû gundekî nenas, pesnê xwe da bêqiyas. Ji xwe niha em li bazara Dirbêsiyê ne, em ji welatiyê xwe nas bikin ka gelo çi wateyê didin vê gotinê, wê bizanibin yan jî nizanibin. Merhaba. Ehlen we sehlen. Çay baş e? Hemdullah sax Xwedê ji te razî be. Em karin te nas bikin? Ez Şêx Edîb im, ji mala Şêx Hewî ji mala Bûbê me. Xadimê terîqa Şêx Ebdilqadir Geylanî Allahumma rda anhu we seyîdna we mewlana Îmam Rîfaî. Ser sera ser çava gelkî bi xêr. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje çû gundekî nenas pesnê xwe da bêqiyas. Ka mana vê gotinê çi ye? Xwedê mana wê qaîdakê cem me fî ilm tesewuf heye dibêje men qale ene fehuwe la şey. Qaîdakê din jî heye dibê kebîrel qewmî xadîmehum. Yani çiqas me re mezin be, çiqas me re efalê insan ew delala insan dide. Efalê insan ne peyv e. Îro me re kare xwe bike wek bê şêxê eşîrakê xwe bike mezinekî xwe bike welakin çi efal hebin. Efal tune be ew insanê hanê yanî Dest dike saet xweş bê. Sehla çava. Sağ ol. Merhaba. Ahlen serçavê. Çavê baş. Sağ ol. Em karin te nas bikin. Muhammed. Ji Dirbêsiyê. Na, ji Qasika min lam. Ser sera ser çava. Birayê Muhammed gotinek pêşiya heye. Dibêje çû gundekî nenas pesnê xwe da bêqiyas. Dibê alem me re nas bikin, ne me re pesnê xwe bidin ji alem re. Dibê alem pesnê me re bidin, ne me re pesnê xwe bidin. Mezbût. Spasiya te dikim. Saet xweş be. Ehlen sehlen ser çavê. Sağ ol. Merhaba. Ser çavê mal û sehlen. Çavê baş e? Walla tu sax be, gelek spas. Em kar te nas bikin? Navê min Adil e. Ji Xirnamiyê me. Ser sera ser çava birayê Adil tu çi karî dikî? Walla îşê sahnayê, televîzyon. Şoxlê te çawa ye? Xwedê tu sax be, gelek spas baş. Elhamdulillah. Xwedê bike. Birayê Adil gotinek pêşiya heye. Dibêje çû gundekî nenas Pesnê xwe da bêqiyas. Mana vê gotinê çi bû? Ê mana vê gotinê wek tu here cîkî meselen ew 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 devera te nas nake. Yanî tu çilo tu çi ser xwe bêjî te nas nakin. Tê li gor kêfa xwe tê pesnê xwe bide. Yanî kes te nas nake. Tu çi bêjî tê bêje. Tu kar xwe bike herî mezin. A. Saet xweş bê te spas dikim. Ser çavê me. Berê gera me bi dawî bû, me gotina xwe bi dawî kir. Bi vê gerahan ji xwe me gelek kesayet dîtin, her kesekî wateyek da gotina me yî pêşiya. Gotina me yî ku digot çû gundekî nenas, pesnê xwe da bêqiyas. Wateya vê gotinê ew ê kesekî ku di nava civakê de qîmetî wî kêm bû, lê dema ku li kesekî dinî rast dihat, Yan jî diçû devirnî din, xelkê wê deverê ku wî nas nekirana ew jî rûdinişt û pesnê xwe dida. Ew bi wateya vê gotina han, hetanî xelekek din bibînin nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.